Temaşevanên me ji xwe aniha jî ez li vê derê me taybet li kampanya Rohilat Elo ku ew jî bi xwe em bêjin kampanyeke ku ji aliyê em bêjin gelê Efrînê ve tê birêvebirin aniha jî berpirsê wê li gel min ez dixwazim bizanibim ev çend sal em bêjin hûn di çêkirina zeytûnan de em bêjin xebatê dikin. Silav û rêz ji bo we, ji bo hatina we, ji bo qenata Roj TV spas dikim ji bo hatina we. Ji bo karê me dem dirêj yanî 70-80 sal em vê karê dikin ji bav û kala da ev kar dimê me yî. Bes bi îhtîbar şerîketa Rohilat Elo sal 2019 çarê meha Nîsanê me li Amûdê dest pê kir, me miemela xwe vekir û heya roja îro em berxwe didin. We ev mehrecan çawa dît? Taybet wekî em bêjin em bêjin şerîka Rohilat Elî wek a ya ku bi zeytûnên Efrînî tê naskirin. Çima we xwest hûn werin vê derê beşdar bibin? Pirsa te gelekî muhim e. Bi rastî ev navê xwe me'rad e, ne sûq û tesewuq e. Yani mişkile di vir de tenequdat çêdibin. Ez zanî tenequdat çi ye? Sûq û tesewuq tu berfûş î. Em me'rad tu erd dikê bid'eta xwe ji bo kesê ji derva Tacir bin, xwedî şerîkata bin, beşdarî vê me'redê bin, ji xwe re bisejînin ka çi lazim e bibînin bi çava. Ev jî ya rastî yanî xetwa gelekî baş e bi rastî bi îtîbar cara yekemîn e di di Hedîqa Azadî de ev tiştê wisa çêdibe. Em gelekî memnûn in ji ê vê muhimê radibe. Em wilo kênin bêjin. Hûn li vê derê em bêjin we serdana milet çawa dît taybet em bêjin li cihê we? Milet gelekî kêfxweş dibe, tê gelek cem me dîmena digirin, sûreta ji xwe re digirin, kêfxweş dibin. Çimkî ê me em yanî bid'eta me tebîetê me bi xwe çêkirî. Yanî ê me yî, karê me yî, sin'eta me yî. Ne tiştê ji derve hatî em dadixin sûkê, ev giş karê me yî. Me bi destê xwe çêkirî û em bi destê xwe jî erd sûkê dikin. Birêz Xweda got jî li vê derê dema ku kesê tên beşdarî nava vê mehrecanê dibin, taybet em bêjin kampanya ku li vê derê hazir bin, Ji bo ku kampanyê derve nas bikin. Wekî em bêjin kampanya Rohilat Elo îro li vê derê we ti kampanyên derveyî Rojava nas kirin yan na? Rastî heya niha min ti kes nedî yanî ka şexs we. Belkî min hebin jî yanî çimke cî gelkî fereyî, cî gelkî fere gelek cî hene belkî bi hezara cî hene bes min bi xwe nedî bes wekele hene wekaletê şirketa hene ê me em bi xwe xwedî wekîl in em bi xwe xwedî şirket in. Em xwe muntec in û hemû tişt di destê me de tê çêkirin. Hêviya me jî heye ku heger tiştekî wisa çêbe her kes dervî welat beşdarî me'redê wilo bin ji bo destpê yanî wekê gotî de'mekî wekê gotî çilo yanî ez bêjim te re yanî hemû tiştê destê me re bê çêkirin ne wek tişt derve bê. Yanî îktîfa ezatî ya wekî îktîfa ezatî me çêkirî bi destê xwe em çêdikin. Hemû tiştê me, zêtê me, tirşoyê, zête, helawê, zeytûnê gelek rengê wê hene. Em kî bi destê xwe çêdikin û êviya me jî her kes yanî tacirê li derva derbas bê şîrketa Rohilat Elo nas bike, Qamişlo nas bike. Ev muntecê tê me ne, bid'eta me kî ji Efrînê tê, em kî bi destê xwe çêdikin. Em serkeftinê ji we re dixwazin. Rastî jî tiştekî pir balkêş e ku îro gelê Efrînê li vê derê em bijin kampanyeke Efrînî vekirin taybet ya zeytûnan. Spas dikim bi rastî silav ji hemû qenatê Roj TV re û ji miletê me yê Efrînê, miletê Rojava giştî re û gelkê memnûn in xelk beşdarî vê me'redê dibe. Spas dikim ji bo we. Gelek spas.